Li çiyayê bi mij dûman e, hoy li mînê, hoy li mînê. Li çiyayê me mij dûman e, hoy li mînê, mala mînê. Çiyayê me mij dûman e, hoy li mînê, hoy li mînê. Li çiyayê me mij dûman e, hoy li mînê, hoy li dayê. Yan befir e, yan baran e, hoy li mînê, hoy li mînê. Yan befir e, yan baran e, hoy li mînê, mala mînê. Bil temaşevanê cem dengê Botan ked û xebatê xwe bajarê Edene ne. Ji derve berf e û baran e û va çiya em jî îro bajarê Edene. Ji derve gelê bî baran em hatîn mal de. Bernameyên holê tu ca me neçêkêne rastî em yekemîn vê de çêkî bajarê Edene Küçük Dikilî. Miletê me em ê çend pirs ji we bikî tu xwişkên hêjê çend kilamên dengbêjî şewe re bije. Bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja bi. Bê te bi xêr tu xwe bidî nas. Seyran. Xwişka Seyran tu ji kî miletê yî, tu ji kî bajarê yî? Ez miletê Mamxuran im, eşîra Mamxuran im. Ez li gundê me gundê ewil Suxre Paşa bû. Suxre Paşa bû. Em du ber em du ber kevne berê bi şer çûn. Mêrceyî hane kuştin. Xwedê ji ez hêj gênc bûm hew qîzka hinav destê min dabû. Xwedê ez keme wa mêrga bi tinê û rih. Ez keme wa mêrga û ez jê lel çûm. Ez jê lel çûm. Min nezanî ne ez gênc im, min nezanî ne ez awa mirov im, min nezanî ne ez çima ez hima çûm tirsa da. Ha ev jintiya min be dû min re hat. Ev jintiya min dû min re hat bû mêr kuştin. Em ser gundê xwe rabûn, em koçber bûn, em hane vê Edenê, em salekê mane li Sêgirkê, sala dê em hane Edenê. Xwedê axirkî hêdî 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 em perîşan bûn, yewaş yewaş hêdî hêdî me xwe toplamîş kir heta vê çax jî. Xwedê heta vê gavê jî rezîlik a, ne ne ewadiya, ne axa me ya, ne axa me ya, heya ser me da zêr birişin Axa me ne, ne axa me ye, ne şirîn a. Erê walla ne şirîn a. Bêjin Şam şekir e, wetan şirîntir a. Erê walla. Axa me çawa bît, axa me ça çamûra wêrê jî ya vêrê xwe çêtir a. Erê walla. Mirov rojeke rojeke wêrê nade te bi saleke vêrê. Ev çend sal e tu li vê de dayik bû? Xwedê Ma ve bêj dibêjin 37 sal e belê bi Xwedê ve 40 sal tê hem hat. Erê bi Xwedê ve 40 sal tê. Ma her dibên 37 sal e bi Xwedê ve 40 sal tê he. Erê welleh. Tu her hebî em spasê te. Razî bî hûn ser çavên min hatin ser serê me ji wê rê heta êrê em gele memnûniyet hatina heve ne dengê bota ser çavên min ser serê min bi xêr û silamet. Heve em gele wadê kirin ser çavên min hatin xêr û xweşi Xwedê emrê heve dirêj ket Xwedê ji heve razî bît kêmasiyeke me jî hebît efû ken efû ken. Zarokên te vê de çi karê dikin çi îşê dikin? Zarokên min êk ji xwe min sê heb hene du qîz ku lawkek yê dijî yên min in ferq nîne. Em ê yên dijî bijî. Erê wele ey. Ser hewî hatiye ser te tu bijî yên dijî. Belê. Ne min fêm kir vêca ew Çira Yê min bi xwe min ê yê wê çend hene? Sê xulamê te wê. Hemî dibin ew jî yê te ne. Erê wele yên bi xwedê jî yên min şîrîntir a. Erê wele ferq naket. Yê min. Bêje gelo serhewîtî xweş e û nexweş e? Binê xweş nexweş hewiyeti bi ser xwe ma nebiya hat. Mirov mecbûr qebûl biket. Mirov mecbûr bike madem mirov. Pekî xweş e û nexweş e? Vêje çi bêjim xweş nexweş e çi bêjim bê nê Fatma Nebiya qebûl nekiriye vêje ez ê qebûl ke. Tu ji Fatma Nebiya vebe. Em ê ji te dest pê bikî. Ser hewîtî xweş e an nexweş e? Binê hevalê Mihemed ez bi yaşê gêncîniya xwe û heta ez hame vi yaşê min û yaşê xwe bi hev re borandibû. Hema vêje îro tu yekê bîne ber çavê tu pîreka xwe xweş e. Nexweş e. Ê, çawa? Yani her tel min da gotin. Hem hizûra mirov nexweş dibî, hem hizûra zarokên mirov nexweş dibît. Xwedê du Xwedê û pêxember heve milet hem jî min we nekiriya ku hizûr sisi bo zelamê min jî çêbît, bo me jî çêbît. Min we nekiriya ne'let wilsin me hat hat qedera Xwedê ya. Qedera Xwedê ya. Silametiyê bide. Ew jî li vê de on. Na wele ne li mala. Ne li mala. Çi çi de te çi varê kiriye? Me ez derdixim. Ne tu derdixi. Tu hema bi. Hema tu jî ez te nebîne kî va here. Ez bên pêş çavên here dest te nebînim. Tu ji xwe ew ew babên pismamê hevin jî. Belê. Erê wele. Dewlet tu her hebî em spas te razî bî ser çavên min kurêm jî operatorê Dogan Vînca mezin Dogan Vîncê ya. Belê Xwedê tu her hebî. Sax bê spas. Ser çavên min ser serêm xêr û silamet. Xwişka min tu çawanî tu baş î? Sax bî Xwedê ji te razî. Navê te bi xêr? Navê min Harî. Xwişka Harîn tu kî miletê yî tu xwe bidî nas kirin? Ji Mezrê hatime. Ji Mezrê. Eşîra Ertûşî mam xwe re. Mam xwe re nim. Ve çi xweze tu neçî Mezrê? Xwedê za sala çû bûm. Tu çî ser hêsin? E. Tu çî erdê Xwedê? Mona erdê Xwedê jî wê. Na wala neçûm erdê Xwedê. Na wala. Hocam çîn wê dê me got vê dê navê çî ye got erdê Xwedê ye. Birayê Şerîf Şefîq bî welê. Na wala neçûm wê derê. Hem çûme Sakî çar heyva. Belê. Xwedê xweş bû ava wê giyayê wê. Biharê çûyî? Biharê çû bûm. Tam wextê pancar mancar çûyî? Derenge çûm. Sê çimê ez êrî wellahî. Tu ser çava hatî wê de jî û tu gelek sax bî. Tu sax bî Xwedê ji te razî be hat bi xêr mînî. Bira tu çawanî tu baş î? Tu bi xêr hatî birayê Mihemed. Navê min Heyder e jî Sakî me mam xwe re. Ez sala çûyî jî dîsa em çûn çar heyvan mane li gund. Gund gelek xweş bû. Gund ji berê xweştir e ne were? Tabi em çar heyvan man hecka em çar roja may. Em têne vêrê hecka em nazaratê de. Û memleketê mirovê çawa bî ji vêrê xweştir e. Mirov vêrê nav zêra de jî bî, vêrê birçî jî bî dîsa xweştir e. Bêje gund çend salên te gund borî bi dema tu diçî wa de bîra te zarokî tê, ciwanî tê, şivanî tê ne weye? Gelek xweş e. Ma ne tabi 20 sala min li wêrê ew bûne em gencî ne xwe hane vêrê em li wêrê kal bû me me çi ji xwe fam nekir. Erê xwedê her ma mirov di ax memleket. Erê. Dewlet tu her hebî em spasê te dikî tu gelek sax bî. Eyvallah teşekkür dikim bo hatina te jî gelek memnûn. Teşekkür. Bêje me guhê xwe da hevalên hêja. Gotin û cîrana mêvana got dengê we gelek xweş e. Got ew xwişka min dawete hebe, nîşanê be, yanî qinagê be. Got çi bigot hev dengbêjê me ev her du gin. Tu çawa nî tu baş î? Baş e ser serê min hatî ser çav. Hay li be. Pir dengbêj e eva he pir dengbêj e jin. Ser Her du. çava hatî. Xêr Em ê îşiv ji xwe hevdu sofî kî. Vêca va şêvên pahêza ji xwe dirêjin. Heta 12 şêvê em ê govend û dîrana xwe bigî. Ka navê te bi xêr? Navê min Remziye ye, ez Şirnexî me. Veste sala em hatî re. Tu ji kî de Şirnexî? Ez Cifaneyî me. Cifaneyî, Belê. Ser çava. Ez vê de silam û rêzê xwe rêtiş dayika Esmer a gundê Cifane. Ez ji Ew dayika me hemîşka ye, dayika Belê. Esmer. Ez ji silam û jê re rê dikim. Tu her hebî tu gelê sax bî. Tu sax. Dayê tu çawanî tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî bî ser çavê me hatî ser serê. Navê te bi xêr? Navê min Kemîda ye. Ez jî Mezrayê hatime mam xwe ranim. Ev e 37 sal e em li vê derê. Ê wextê em li gund gund xweş bû ne şibi vêrê bû. Wala gund gelek xweş bû. Em çone çolê, em çone gînya, em çone kîvara, em çone bêrê me meşk dikiya, me tevine dikir, her îşey me dikir. Hema ya en xweş kîvar gin. Xwedê erê welleh kîvar xweş bû. Wellehî gûniyê wêrê jî Xwedê goştê vêrê xweştir bû. Erê wellehî. Xwedê axa wêrê ji hingivînê vêrê xweştir bû. Xweze em li wêrê ban ne li vêrê ban be em çi bikin. Em ji ber zilmê zev em hane vê derê. Çawanî tu başî xweşika me? Gelek saxî, gelek xêr hatî ser serê min, ser çavê min. Navê te bi xêr? Navê min Merez, ez jî ji Wanê hatime. Navê gundê min jî Tûzek bû. Belê jiyana min xwe li Wanê bû. Ev e 11 sal em hane Edenê jiyan dikin. Ser çavê me tu îşi bî mêvanê me tu her hebî. Vêca gundiya got hevala gotin dengê we gelek xweş e. Vêca hûn her du bijî û ez kerem bikim. Ez ê bigihîjim. Vêca ma em ê bûkê rakin, em ê xenayê çêkin. Bîkê em ê rakê Eliyê bizewici. Me welê niyete hevalê Elî. Remziyayê dade. Ya wadî dade. Zibeydayê. Ez ê bê bêdê xwe hervatir bide. Eliyê bizewice xwe hervatir bide dayika min. Em ê daweta Elî bikî. Elî dibêje ez ê jin xwe re jingê bijîm. Em çi Bila ser xêrê bî inşallah. Zibeydayê jî ez newî dayegê yê jî nêbîne. Ê tamam. Ê tamam. Wê narînê ve mhane te narê bi hoy narê ve delalê ve mhane te sorgul jêd biharê. Narînê ve mhane te narê bi hoy narê û delalê ve mhane te sorgul jêd biharê. Te beke karê xwe vo narê bi hoy narê ve te beke. Karê xwe wo sorgul jê dibarê. Tu bike karê xwe û narê bi hoy narê û tu bike karê xwe û sorgul jê dibarê. Giriya te bê fayde wo narê bi hoy narê bi giriya te bê fayde wo sorgul jê dibarê. Giriya te bê fayde û narê bi hoy narê giriya te bê fayde û sorgul jê dibarê. Te negrî ne lorî ne narê bi hoy narê ve te negrî ne lorî ne sorgul jê dibarê. Tu negrî ne lorî ne narê hoy narê Tu negrî ne lorî ne sorgul jê dibarê. Rondika ne barî ne narê bi hoy narê bi rondika ne barî ne sorgul jê dibarê. Rondika ne barî ne narê hoy narê Rondika ne barî ne sorgul jê dibarê. Xanîkê serê rêvo narê bi hoy narê bi Xanîkê serê rêvo sorgul jê dibarê. Xanîkê serê rê û narê bi hoy narê Xanîkê serê rê û sorgul jê dibarê. Sitavka sibêle wo narê bi hoy narê Sitavka sibêle wo sorgul jê dibarê. Sitavka sibêle û narê bi hoy narê Sitavka sibêle û sorgul jê dibarê. Way bûkê bi dilê zavê wo narê bi hoy narê bûkê bi dilê zavê wo sorgul jê dibarê. Bûkê bi dilê zavê û narê bi hoy narê Bûkê bi dilê zavê û sorgul jê dibarê. Wey deng û dilê hewe sax be, hûn her hebî, hûn gelê gelê sax bî. Gelek sax bî qusûrî efû ke em çi heyecanlî ne. Qarşî me da jî milet gelek em çi heyecanlî ne. Wallah min ma car bara bûka rahat ken em çin key xweşiya bûka dibêjin heken em çî dî nabêjin. Gelek sax bûn gelek xêr hatin serkeftin ji bo hewe. Tu sax bî deng û dilê te sax be spas. Ser çavê min ser serê min qusûrî efû ken wallahî ez tinê neşêm bêjim ha. Ser serê min ser çavê min hatî. Em ê mêvanên. Xwişka min jî wal Mexmûr vêca çiga programa te tê carekî do ez tê da dîtim ez vêjte me tu çaxa xwe dikêşiye êk me ne ew dizanit. Tu şerm dikî her dem. Wala ez qarşî milet hevçekî heyecanli an miş pêkene ez bisten. Tu şerm neke ma ne tu jî xwişka me yî ev jî hemî birayê me ne pêşberê me pirsgirêk nîn yanî. Rexkî mamê min ew yekî zalamê min ew yekî kurmetê min ev çe çekinmiş. Cayên holê çêdibî yanî hûn her hebî. Gelek xêr hatin. Tu tenê jî nizanî bijî tenê? Ne wellahî ez tenê nizanim bijî. Ev hevala cifaneyî mêvanên hêja ava cudî vexwe ye miheqiq yekê tenê bîje. Birîn doro vezo birîn doro vezo Têr bo min çêke li binê vê dorê. Qebro min çêke lo li binê vê dorê. Cor ser min bigrî cotegê yorê. Cor li ber min bigrî cotegê yorê. Vezo birîndarim lo vezo birîndarim Vezo birîndarim lo ji qewlê payîzê Têr bo min çêke lo li binê vê gîzê. Qebra min çêke lo li binê vê gîzê. Cor ser me bê. Cotek xatûna Co li ber me bigrî lo cotek xatûna. Wey tu her hebî, deng û dilê te sax be, em spasiya te dikin. Gel sax bî, ser serê min hatî, ser çava hatî, xêr. Tu jî zanî hûlê tenê bî jî. Na wala bêhna min çikê dît xwe bêhna te çikê. Ew canê ez pîr im e neşêm xwe. Êde bila tu her hebî em spasiya te dikî. Mêvanên hêja me çend mêvanên xwe yên dî jî bidî naskirin. Hevalê Qemerecî ne bi zehmet tu Seyda tu çawa nî tu baş î? Wala tu sax bî mişte minet e tu gelek xêr hatî min me ser çava hatî ser sere hatî. Sax bî tu xwe bidî naskirin. Navê min Remezan, paşnavê me Tuncer e, em xelkê Tûzekê bûn. Gundê me Tûzekê, el Tûzekê hame dinyayê gûrê gotina gotin bêja yanî em Tûzekê hatine gundin dinyayê. Gundê me berê xweş bûn Memed. Mesela ev topluma vê gavê tu kom dike serê berê mal oda babê min bil ku hindekî Tûzekê jî guhê xwe bidenê bizane yanî Du car hindî vê odê oda me mezin bû hima 24 saeta tejî bû yanî. Yanî ev toplum hebû eynê stran bêje ew Mihemed Elî hemşehî de stûrek dît heta mala me stranê digotin yanî. Ez derdê Mihemed Elî nebîne. Ez bêde silamê xwe re çiş hevalê Mihemed Elî re ew her hebê. Mihemed Elî mesele piştîngê min jî hinde erebî xwandibû min sê sala melatiya gund jî kiriye yanî heta vê gavê jî mesela tu pisyarê ji hevalê Abidîn bike dibê Seyda yanî navê min nizanî dibê Seyda yanî. Îhtîmala gemre aniye taze navê min zanîbîtin yanî Seyda wela le dizanin. Yanî me jî da xwandin kiribû, me du sê sala li gundê jî melatê kir. Piştî hingê em hane Wanê, jiyana me li Wanê berdewam kir. Piştî hingê deprem çêbû, wextê deprem çêbû em hane Edenê. Em li Edenê sekîne, vê gavê em li Edenê, piçûkên me li Edenê ne, em yaşama me li Edenê, miletê me. Vê de jiyan çawa ne? Jiyan, ma min pêşan he hevalê Heyder jî got yanî jiyana vê memleketê xweş nîne yanî. Jiyana memleketê ew xweş e, min got devêk bîtin, gelêk bîtin. Pêşan hem gote te em li gundê xwe li Tûzekê bûn, hemû êvarya bagera Tûzekê meşhûr bû yanî dinyayê de bagirê Tûzekê meşhûr bû. We bû mamê vê Kemîlayê me digotê me ra Casim ji da te mala me şevit hat vica bagereke bû bavê min digot bayê Mela Casim digot bayê tu gelî rahatî an tu çi baskê rahatî. Mena gelî û baskê çi bû hindî bager bû dikevte ber tanişta xaniyê birazayê xwe, birayê xwe û pismamê xwe heta te te ber dênî me. Heke li roj hewa xweş ba ser qirama befrê re tat ew basîk bû yanî a. Mamêk me hebû navê wî Silêman bû mesela li oda me milet hemû li rûnişta xwe li pêt xwe hewa dirêj dikin navê de dê dê pê pê miletekê ku cehû pêt xwe nas bikin yanî bo keyfxweş ew çîrokê digotin mesela Casim bû Silêman bû babê Mihemed Elî Meheran xwe bû Xwedê efû azad ket. Oda me de civat û ev bû xweşiya gundan, xweşiya berê, cemaeta berê ev bû. Ema ez vê bêjime te, elhemdulillah şikir ev tişte çê bû, milet daxitmîş bû. Heke ev weke ma tek gundê xwe ez bêjim nifûsa me çûye 300 400 mala yanî. Em li Tûzekê de me çu sal berî şeş heft insana me dijî êkû di kuştiba yanî. Gund ne xweş bûbûn yanî. Îro weke mesela hevalê Heyder got em çine gund. Heyder çite gund li mala xwe bi tinê dirûte xwe, neçite dev cîranê xwe, kes neçite dev kesekî. Dedoqodiya keftiya gunda de, pîslika keftiya di gunda de nema çerda yanî. Rejadî berê sal mal li devê ban heşku her sal mal malek yanî heşku malek yanî hesûdayî çi nebû xeybet çi nebû fesadayî çi nebû tişte nebû vê gavê dedoqodiya dinyayê fesadiya dinyayê zêde bûye ketiye dinyayê de wê tiştê de yanî metropola bê me te xweş e nexweş e ema tiştek xweş e ew dedoqodî piçekê jê daxilmîş bûye çoye milet ji bo xwe dinya dîtiye pêşan he mesela te pisyar ji Seylan ablayê kir mesela wê wekî min e ku em çûne kîvara nizanim çûne çi çi Mesela li berê zalama deyera jinka nedaye yanî. Yanî me nezanî jin ku însan têne saymîşkînê yanî însan bên nav cimata rû. Ev weke jin meseleke bê jin jiyane yanî. Yanî ev weke emîd bûye jin jinî ku bûye zalam. Yanî qisesî werte bêjim. Wê degîş bû wê ço yanî mesela ew jî bûne însan însanetî hebû. Berê însanetî çi nebû yanî. Berê însanetî kêm bû yanî wextê însanetî kêm bû ev tişta nê toplumayê kêm bû. Elhamdulillah serî devlet serî hinde însana hinde tişta wa. Însanetiya her kesekî însanetiya xwe zaniye. Tekrar tu bi xêr hatî ser sere û ser çava hatî bi hevalê xwe ve. Em gelek gelek vê tişta te ji keyf xweş bûne hatina te. Yanî. Tu gelek sax bî. Tu çi bêjim? Tu gelek sax bî em spasiya te dikî Seyda tu hebî. Dayika hêja û delal tu çawa nî tu baş î? Ez baş î Xwedê ji te razî bê sax bê tu her wextê hebê. Erê wele. Tu xwe bidî naskirin. Ez Mardînlî me Qeza me Dêrik e, mezra Gêrî me. Salê nod û sisiya de me bar kir, em hatin vê derê tiştê tiştê dinê şîn de vira bimînin. Erê. Em hat vê derê gedê me hûr bû, em feqîr bûn, em perîşan bûn. Tişkî me tune bûn, yanê çi hebû jî tiştek tune bû. Me ji xwe re îş kir, me komir kir îşê me, em neçûne terla me, yanê îşê yomiya nekiriye. Qey kal û malkê me berê komir kiribûne wa feyda wan hewkî ji me re ma jê û pêv tişkî din tune bû. Me ji xwe re komir kir, me heya her kesî ber xwe dî, me xanî lê kirin, em her kes di xaniyê xwe de ne, em kes ne di kiriya de ne nîde. Û şikir gedê me jî ji xwe re me zewicandin, ew jî her kesê xanîkê wan heye, ew jî ne di kiriya de nin. Û çî me jî hebe Em tim mêvan in. Em tim êm şexsê me ez tim mêvan im. Ez salê çend re diherim ser meserê ez dibê xwedo qe hema ez el vir bim re ez bo el vir bimama. Erê Quran erê Quran. Ez dibê qe ez ê ji xwe li vira nava xa xwe ketima ez ê li vir bimama. Hêviya me heye ki ev bimirizî min bibin dîs min dûra kir. De nizanim me re dibê me re nizanim. Erê îja li vê derê Me pir eziyet jî dîs dî. Me pir neheqî jî dî. Me ji kezebê jî dî, me ji ji evda jî dî. Hema tu bibê çi me dî şikir me wenî nekir. Çox şikir ji erd heya esman. Em bi wê kezebsewîçê û bi wê eziyetê tên ser. Em ji vî serê xwe yî em ewa dîn nayê ser. Wiya xwestir ez çûye. Û tu ser çava re çi û tu pir kêfxweşiyak didime em ji xwe li hev dihewin em li hev dinere em pev dikenin em ji xwe re sêwrê dikin em hevdû dibînin û kêfa me re tê. Û Xwedê rihê çê bi te de û tu tim hev. Saxî spas. Tu çawa nî, tu baş î? Te vê dewlê xwe ker ket û ji hema mîkrofonê her va neynin. Me tu ji bîr nekirî. Hûn gelek bi xêr hatî ser çavê. Navê te bi xêr. Nahîde. Xwişka Nahîde me heval hemî axaftin. Bica ez dizane tu naxwazî em te baxî bî hema. Becermiş nake me hindî mişiya. Bica min got te niho dilê xwe dibije hema wî va biçe hema her va neyê. Hema belêş min vebe. Tu rast dibêjî. Serê xwe jî te newerî dilê xwe de digot. Wela tu rast dibêjî. Min got bila hema nezivirî. Hema nezivirî va biçe. Tu gelek bi xêr hatî. Tu ji kî miletê tu xwe bidî nas kirin? Xwedê ji miletê me em xwe ma. Ji Mezroyê? Mezrayê. Maşallah îşi Mezroyê hemî me küçük dikilîdan hev îşi. Dikilî giş Mezrayê ne. Ne dikilî tê hema hindî tu bêjî dinya. Ne Mezroyê zehf in. Miletê me em xwe re zehf in yanî. Erê wela zehf in. Jiyana te çawa dimeşê? Tu çi dikî, çi nakî? Hema bi îşê malê ye û ê zarok e û zilamê xwe û ê ji xwe re çine îş çine îşê. Belê. Ê me jî wisa derbas dibîtin. Ez jî ya nîv rojê ji xwe re diçime îşê. Tu çi îşê dikî xwişka min? Yemekhanê. Tu nexwe xwarinê toze çê dikî? Wala ez xwarinê çê nakim ez diçime servîsa. Yemeka ez ji îşçiya re çê dikim got 55 heba. Ne tu xwe çê dikî? Na, aşçî çê dikin ez jî diçime servîsî. Tu na çêkî yanî? Na na çê nakim. Me got qey tu çêkî me got tu paşî bike vê de çêke ve te xwe jî xilas kir. Na wala hûn vê gavê jî ha hûn sibê jî mêvan min ser çavê xwe ser serê xwe jî ra çêke. Spasiya te dike. Nikarim çawa re ema ji bo hezar liba ez nikarim çêke. Mesela bo hezar liba çê dikem. Belê rast e tu gelê Erê wala. Ser çava. Sax be. Tu çawa bira tu baş î? Wala ez jî baş im abi hûn ser çava hatin. Tu xwe bidî naskirin. Navê me Bilal Esakarî me xelkê Bêlşebabê me. Culemêrgê an? Mam xwe re eşîretî me abi. Te got Hekarî ya lema min got. Hekarî me aslında ez dame Şirnex em ez xwe Hekarî me abi. Tu ji kî de Culemêrgê? Ez Bêlşebablî me. Ne be tu şebab Şirnex e. Dora da dawî re ez xwe halen Hekarî me abi. Ez eslê xwe ji bîra nekim. Sînorê sînor em ê em ê xwe şev saf bikî îşev. Sînorê Culemêrgê û Şirnex siwara xelê ye. Deryê Zêrîn e. Ne welye qey. Siwara xelê wî va Mayînûs dikeve sînorê Culemêrgê de. Siwara xelê û hir va Hemga e, Bate ye, Pîrûsa ye, Melîsiyê ye dikeve sînorê Şirnex de. Ne welye qey. Evet welê hatiye. Em ez xwe. Em Kurdî dibîjî te tu bijî evet evet. Ez Tu hekor ya na. Ezrayî me, Beyt Şebablî me. Eve jî yenga min e. Navê min Bîlocan e. Bîlocan. Ez Edenê yaşama xwe. Ci çira navê te Bîlocan e yanî sev çi bîle bîle. Wala min ji qey tayrokê li te hatî. Navê min aslında Bîlal e. Can ev dê bigo çembilo kî va bike. Ezmanê min xweş e. Ez jî şîrîn im dibêm bin Bîlocan. Kî de te şîrîn e ko bijan ev dera min şîrîn e. Dijî tu hatê dim te gotim rengê te eyn ji ba ziqûmê bi pîreka min e xweş. Em vê gavê Baş e, sax e. Malê te niho ji wê qizilqurt e. Beca hiç xweş neke, ne hewce ye. Ne fehmiye de madem. Ama şansê min îne li gel te o zaman. Em ji we dibêjin milet bikenin, yani me temaşe bike bikenin, ez çavê te maçî dikim. Ev civak he tu kes nekenî, mehdê welê hemî kirî min ku hûlî bikenin. Edenê dikem, yani Allah'a çok şükür durma me baş o. Xuda Allah'ın mezunat qetînî, memleketê mirov tabi şirîne ama vev derece xweş. Ez derdê te nebînim Bilo can. Malê te hebît ev dere jî cinete apê. Her derek cinete ji mirov re. Memleket cinettir e Bilo can. Abi memleket xweş e hema parê mirov li kî derê hebî hem wer jî xweş. Her keş Xwedê jiyana insana en tişta xweş tenduristiya we saliqlî bi ew ji hemîşkê xweştir e. En tiştê xweş jiyana mirov pare ye. Parê te hebît. Ez û Bilo can temaşevanên hêja em jî. Her şey zahv e. Parê te hebît huzûr heye. Yanî her şey heye. Xwedê Bilo can tu xeletî. Abi belki ez ê xenim qusûriya me efû ka. Seyda Bilo can ez dibêje huzûra insana sadece huzûra insana saliqa insana pêş dêxi jiyanê de û xweş e. Û Bilo can dibêje sadece pere ka hina pereyê wî xoriye ko çi ye ez nizanim. Ez tiştekî jê fahm nakim Bilo can. Bilo can yanişiye ye insanekî kanserlî bîtin tiryara parê ve Sakıp Sabancı nîveke Edenê Tirkiyeyê ye ew bû kansere lê de çi huzûr tê de çi nema salix çi nebû kê tiştekî kiçeke ew heye seqet e yanî kê tiştekî malê bo çi evro ke tu saxlemî ser xwe Bilo can tu çi îşê dikî heta êva tê tu çend temîzî heke Xwedê neke tu seqet bay tu nisaba tu cihê de ba te ji cih weda te pare ve bo çi bû yanî. Zaten nene zaten en zenginiya insana sağlığa mirov ya. Ne em wê dibêjin hema tu mayî pere. Ma ez ney sağlık ma min xwe direk avête meydanê. Valla en önemli olan sağlık e, zengini sağlığı. Ne em wê dibêjin bilo can. Hebî çavê te hebî pê de en dünyayê zengini ew e. Ez jî wê dibêjim. Mala te ava tu tevl me bî tu her hebî. Abê teşekkür et ke mûj ser çava hatin. Mêvanên hêja em holê dibînin birayê xwe va jî hinca hûn bikenîn hinca keyfxweşiya dinyayê birayê min e ez gelê hijî ki tu çi gava te avêtî tu ser çavê min hatînin min. Ser selêm ser çava hûn jî ser çava hatin. Wala navê te tam rast e bilo cana tu cana küçük dikilî û ez derdê te nebînin Rabbî. Teşekkür et ke ma ez jî derdê hewe. Destê xwe ji re li hev di alqiş kir. Hatin abi. Teşekkür et ke hûn ser çava. Bila keyf wî bêje ne me. Bêne wala eynî wisa ye. Tiyê min e. Ewilê got qey me got hema ez çi bikem te. Xwe baş îfade nekir. Eynî pêşî jî ew got bila başliq salixa. Ez ê pêş xwe jî pêş wê vêciham feqîrê şerm diket. Yanî daha çêtir were wala. Her hevî tu ser çavê min hatî bilo can. Teşekkür et ke ma bi hane hewa gelek heye. Min serete gel gelek kenî. Miletê me hekarê bê ew. Iqta qamiş girt ku şimra bike kupal. Vêca hingî got baba ne bu kupal Xwedê te nehêle ka bikî kupal. Hingî me bê bi ser keve hingî şera kene. Me got spîndara bixe kupal. Spîndara xwe ez jî zanim na bi kupal. Qamiş bike kupal. Vêca min got no çik tergo çike. Min got çike tergo çike. Min got Xwedê te nehêle me ma çawa bikî kupal. Way mesela kupal em dimînin hinca hin heval va bikenin civak. Bilocan jî gula mezro botene kelemê çavê dişmin û neyarine û gula küçük dikiliye Bilocan. Şî û pîva Bilocan gula küçük dikiliye tamam. Ti xêratî. Hûn hemî îmanet Bilocan. Ez ji Şernex ez ji gundê Şelyan e. Ev 33 sal ez li vê 33 sal dija li bira min ez dîsa beriya gundê xwe dikim. Yani. Şelyan pîşbeyê çiyê Cûdiyê Mirad e. Gundê Hecî Ehmed heve dirûn çekê mêrkê ew hemî biraziyê min xawarcê min bîn. Hemî. Xwezga wa roj ew rojên xweş hemî çûn yanî. Hevalên min ên Şirnex hemî çûn ser dilobaniya xwe rehmeta Xwedê lî bi Cemalê Mihê bî, Salihê Şirnexê bî, Ebdiyê Guzelê bî, Osmanê Elî Çawîş bî. Yan yên qedirbilind û qedirnas hemî çûne ser dilobaniya xwe. Rehmeta Xwedê li hemî jika bi tehta ser serê me tê ne bes e. Tu çawan î? Tu baş î? Saxbî ser serê min. Keyfa te, rewşa te? Elhemdullah çok şükür. Me tu dîti keyfa min daha xweş bû. Walla bawer bike me jî tu dîti em hî keyfxweş dibin. Yanî em zat ev keyfxweş dibin. Yanî çawa tu çiwan zozanan digeri, tu çoyî gundê te gundê me da pêş, keyfa me zav xweş bû. Gundê Zaxoskê bî ne? Gundê Zaxoskê te da pêş yanî keyfa me zav hate programa te li Tu ser çawan bî xêrê Xwedê bî. Te gundê Zaxoskê yanî gava dijî me behsê ki Xwedê Teala cihê dayika xezal bixê cinet. Eh. Mekanê cennet e. Yani hema inşallah niya ku cennetê dan. Eyvallah tu sabî tê ji me re kê stranê pêşkêş bikî û kerem. Xwedê hema hîn edê êkî ya bêjim ka tê çawan çêbit. Ez kerem ke. Eh dê bila ser serê xwe. Ez ê bigere ez ê. Wala. Ez ê ya duhwetî bêjim. Belê kerem ke. Yar guzel gula zer guzelê guzelê lê Yar guzel gula zer guzelê guzelê lê Yar guzel gula zer em çûne hanûmanî Yar guzel gula zer em çûne hanûmanî Yar guzel gula zer me pisyarey mêwanî Yar guzel gula zer me pisyarey mêwanî Yar guzel gula zer ka zeyra berevînanî Yar guzel gula zer ka zeyra berevînanî Yar guzel gula zer em çûne hanûmanî Yar guzel gula zer guzelê guzelê lê. Wey tu her hebî deng û dilê te sax be spas. Ser çavê min, amanetê Xweda. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Baş ê, sax bê, tu ser çava ratiyê. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Saadê yê, ez ji Mezrê me, ez Dêrikî me. Dêrî ser çava. Te ji got Mezrê bîra me Mezra mam xwe re hat hemî mam xwe re ne. A Mêrdîn e. Xwedê ez bi tifaqê xwe re neke hemû bijî ez jî Mezrê û mam xwe re me. Hemû dora me hemî mam xwe re ne bila tifaq re nebe. Ferq nake. Xwişkiya min yek cifane ye û yek jî şilyan e. Hema em ê bijî em jî mamxurê îş. Erê erê. Ne weye. Erê. Ê wan ew eşîr in. Ne weye. Ê. Ey me em eşîr em pir eşîr e hez na. Rast e. Vêca tu xwe bidî naskirin tu ve ji xwe kîş eşîrî me zanî dêrga çiyayê Mazî ne weye Mêrdînê. Erê. Tu ji wê de yî. Tu ve çend sal e Edena jiyan dikî? Wela hema 93 ya de min vira qey 30 sal e. 1993. Bes sih sal e tu li vê de. Erê wele. Vêca jiyana vê de xweştir e an ya gund? Xwedê gund de mere ji xwe re heta êvarê em li avê bû, li êzdinga bû, pez bû, rêx bû, karê gunda bû. Helman vara dibû em ji xwe re ser sergê xwe li hev vedihewya gund giş. Yanê em wek malkê bû. Wiha xweş bû. Îcarê Neqediya nebû. Erê ji mer derbas. Belê kes hoş kes nîne ji xwe. Ne Na. Vira jî vira jî yanî heşay te wexta me re bênamûs bi vir jî xweş e. Ey em qebûl nakim eynî em dîs wê gê dika berê de ne. Dewlet tu her hebî em spasiya te dikî tu gelek sax bî. Erê qura. Sax bî. Birayê min tu çawa nî tu Wala sax bî ser çavan re hatin hevalê Memet. Keyfa te rewşa te. Başin Xwedê ji te razî bî em jî Navê min Naîf. Ez ji xelkê Mamxura, eşîreta Mamxura ne, Mezrayê rabûna. Eva 37 salê me ye em ji Mezrayê re hatine vê memleketê. Jiyan çawa bî jîtin, derbazê bît, belê hema neşiba memleketê me. Berê em li gundekê gonê Suxur Paşa, ara me û miletê me de du mêr hane kuştinê. Û yek yê me bû, bera me bû, yê dî jî yê bereke dî bû, ew jî miletê me bû. Qet ferqa me nebû, ew jî miletê me bû. Milet kom bûn, yê ku miletê me bavî wî însanê gotê temer, miletê gote temer got ka em çend mêra ji va însanê dî jî bikujin. Got pekî hûn çend însana ji va însana bikujin, Ev însane wê rabîtin got na wela got Emer çû navê Emer bû. Got zeman got gereke em careke dê destê xwe bidene hev em bine birayê hev heta qirnê qirnê çûkê me jê rabît em bine birayê hev. Camêra ew jî bêne malvekirê ew jî camêra ji me diha ew jî çêtir bûn ewa jî dengê xwe nekir. Piştî hingê em hatine Mezray, 11 12 sala em li Mezray man. Piştî hingê em rabûn gêş bûn em hatine vê derê. Jiyana me li vê rê dewam diket. Dewla Xwedê silametiyê bide, tu her hebî, tu gelî gelî Spas dikim ser çavê. Sabî Mamo tu çawa nî tu baş î? Sabî si serê min ser çavan gelê say biraya tu xêr hatî ser. Tu sabî tu xwe bidî naskirin tu ji kî milet. Ez Qadir im kurê Emer im Girgavî me. Mezra. Ne babo Girgavî me mezra dûr a. Keçiko ye hê nizanim ji kû. Belê ez Girgavî me. Belê em amxura min Girgavî na. Girgavî dikeve kî rast? Girgavî menteqa Wanî. Nêzî miletê Wanê ye. Kû de Wanê ye? Xwedê em şeş gund bûn. Ge Suxur Paşay bû, Girga bû, Kelah bû, Tirba Heser bû, Surkî bû. Em li wê mentîqeyê bûn. Ya nexweşe kefte dinyayê em bala bû. Hindekî li Wanê, hindekî li Mêrsînê, hindekî li Antalya, hindekî li Îzmîrê wê bala bûyî. Her yekê dergê Her yekê milekê ve çoyî. Xwe ve çend sala vê demo? Xwedê ve ma bêje kêmê sih sala mêl bî, belkî zêde jî bît. Emrê te vê de xilas bîne. Xwedê emrê me xwaziya hingê bila min memleketê xwe mirvan ne ku min saxê vêrê van. Erê wellahî. Xwedê birayê ezîz berdê gel nexweş e. Şuhlê alemê ne heta ve min siharê diçin û heta êvar êvar têne ve bîdir sihar. Memleket bûn gundên me xweş bûn em li gunda bûn. Xwaziya hingê ne xwaziya ber. Tu gelê sax bî em spasiya te dikî tu her hebî. Tu jî bi xêr hatî ser çavên me hatî ser serê me gelê sax bî. Birayê Elî tu çawa nî tu baş î? Sax bî ser serê me meda bê ser çavê me tu bi xêr hatî ekîba xwe ve ser serê min ser çavê min. Ser çav sax be em spasiya te û vê pêşwaziya te dikî tu her hebî. Gelek memnûn tu jî her hebî ser serê min hatî ser çavê min bi xêrê Xwedê. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Ser serê min hatî Mehmet ay baş Xwedê ji te razî bî tu çawa nî baş î? Sax bî spas em baş î lê bes Elî em xemgîn kirî. Ê malê min zinda ev la ji xwe re pîrekiyê bînî. Elî dibêje ez ê ji xwe re. Ê varê ji bo wê rê hatiye vê derê. Elî dibêje ez ê heval yê ji xwe re bîne û hevala stran jî ser wî gotin. Ê tamam min jî izin dayê tu jê xelatê wî bînî tu hatiye deweta wî. Bira Elî be ez nixwe te me stand. Te izin stand ma bûkê di halê de tune ye ka bûk erê wela bûk jî nîne. Deweta me bûkê hê jê re bîne. Ez benê xwişka min zane xwişka min zane tu tişt piyasê de nîne lema holê keyfxweş e. Ne wele. Belê belê ez am he hê bî tune bî te em ê jê re bînin ya. Em ê jê re bînin. Bije te dîtiye an te nedîtiye? Na la min nedîtiye em hê jê re bînin. Tê nigo jê re bînin. De bila tu her bo hatî. Ser serê me ser çavên me. Ev te azadiya xwe. Înanca te bê vê şevê cihê min dê ji derve bî. Em mis sax meratê te da. Hemê hemê nehatî birê min. Ma ne cihê te heye, cihê te şantiye tu diko şêv wê dê. Şantiye heye malê erê wela ma ew e weke vij ez derketim. Bide tu bî xwe wê malê erê. Înanca te bî mala min ew e ya li wêrê. Tişt welê heye vêca. Gava tu derketî ez ê wî ji derbêxim. Heq kir ne te vê varê dayê te heq kiriye. Ne we ya. Erê wela we we çê. Xwedê razmem xwe heval hevdu bînî vêca. Birê min islahat piçekê zor a. Ne we. Xirakirin rehet e ne we ya. Avakirin zehmet. Te xirakir ki lazim e tu çê. Vê de em ê xwe hewcê tu zanî kê bikî bila heval hev bînî. Seyda. Ne Bilocan. Bilocan vallahi. Ne Bilocan bi heval hevdu nayîn. Ez derdê wî nebîne ez çavê maçî dikim. Wela rast e Bilocan wê me pê bînî. Ne wele qe. Ma andê temam xiraket. No no ew xira nake. Xirabî nivî nîne. Êdî baş e wela wekî bî inşallah. Devlet tu her hevî spasê te Em hûlê henego yariya kî tu gelê saxî. Matî ser çavên saxtirê bî her hevî ser serê. Spasê te dikim. Min dîlan kir te dîlan kir lê lê dîne dîna min. Min dîlan kir te dîlan kir berxêrî sor gula min. Min dîlan kir te dîlan kir lê lê dîne dîna min. Min dîlan kir te dîlan kir berxê sor ber mala min. Merge mergo şilo lê lê dîne dîna min. Çome merge mergo şilo berxêr û sor gula min. Çome merga merga şilo lê lê dîne dîna min. Çome merge merga şilo berxê can dîlana min. Megiya cinî te kir milo lê lê dîne dîna min. Megiya cinî te kir milo berxêr û sor gula min. Megiya çînî te kir milo lê lê dîne dîna min. Megiya çînî te kir milo berxê sor ber mala min. Şîva hespelakê min o lê lê dîne dîna min. Şîva hespelakê min o berxêr û sor gula min. Şîva hespê bernalya min lê lê dîne dîna min. Şîva.